Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata şaredariyên gel li Şehbayê rawestin. Gelo ev şaredariyên gel li Şehbayê çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmeyê wanî kar bi çi awayê ye? Xizmetguzariya ku ji gel re pêşkeş dikin bi çi awayî ye? Her wiha bi taybet di sala 2023 de karê ku pêk anîne û xizmetguzariya ku ji gel re pêşkeş kirine bi çi awayî bî? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikevê çi ne? Her wiha proje û plansaziya wa yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî şaredariyên gel li Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin. Temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanên xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekem birêz Fatme Îbrahîm, Hevseroka Şaredariya Gel ya Tirifhetê li Şehbayê. Birêz Fatme hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mîvanê xwe yê duyemîn birêz Mihemed Şêxo ew jî hevserokê rêvebiriyên xwecihî li Şehbayê birêz Mihemed hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel mamoste Mihemed ve dest pê bikin. Mamoste Mihemed niha wek rêvebiriya xwecihî ango şaredariyên gel bi giştî li Şehbayê Wan çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmaya we yê kar bi çi awa ye? Beriya ku em derbazî mekanîzmaya kar bibin, te dî navê belediya we ango şaredariya we jê re dibêjin gel. Çima navê wê şaredariya gel e? Yanî ferq û cudahiya wê çi ye? Kerem bike. Belê, destpêkê silav û rêz ji bo bernameyê û silav û rêz ji bo hemû temaşevanên hêja. Niha bi rastî dema me re behsa şaredariyên gel dike, di bingehê xwe de sîstema ku em dixwazin bidin rûnişkandin, li gorî proja me, li gora eydilociya ku hemû rêveberiya xweser xwe li ser rêxistin dike, di vir de me re digire dest. Yanê di hemû bingehê saziya de em çawa gel esas bigirin, bi nerînên gel em tev bigerin, tev hereket bikin. Yanê belkî di milê wê rêxistinî de, di milê wê eydolojî de wisa em binirxînin. Lê ema feqet milê şarederiya de ji ber ku şarederî du beşê wê hene, beşên wê Sereke milekî wê rêxistiniye ye û milê wê ku xizmetguzeriyê heye. Niha di milê xizmetguzeriyê de her tim di sîstemên dewletên navnetewî ê ku bi sedsalan xwe dane ciyankirin, ti carî wek gel tevlî biryarên ku di milê xizmetguzeriyê de bibe ya jî pêwîstiya wê gelî bi çi heye, îhtiyacî, pêdiviyên wê cîhanî rojane tê re derbas dibin. Ku gel esas ji xwe re bigirin û li ser wê esasî xizmetkî pêşkêşî vî gelî bikin nebûye. Ê zatin ferq û cudahiyê ku di navber proja me û projeyên ku dewletên hegemon ew dewletên nav dewletên dibên netewperest ê ku dixwazin vê tiştî bikin ferq û cudayî gelekî girîng di vê milê de heye. Ji ber ku sazî ya jî sazîbûn di bingehê xwe de ji bo vî gelî heye. Ê ger hebûna sazîkê ji bo vê gelî bê dibê ku hev sazî bi gel re bibe yek. Di hemî beşên xwe de, di nirînên xwe de, di di Plansaziyê kar û xebatê ku werê kirin, di projeyên ku werin lidarxistin, ji ber ku tiştekî tu ji vî gelî re diqedimînî. Heger îrada wî gelî jî tê te tune be, Wê demê tiştê ku tu biqedimînî jî bêmane ye. Ya tiştê ku tu biqedimînî bi rêyê kesayet e, bi rêyê ferdiyet derdikeve pêş, li goreyê bercwandî derdikeve pêş, ê tam nekeve xizmetê gel. Ji bo wê jî dema ku me nav lê kir li goreyê sîstema me yê heyî şarederiyên gel, dibê ku gel û şarederî bibin yek û hevdu temamkirinik tê de çêbibe û qederek karê me yê şarederiyê bi rastî jî hêza ku ji gel em digirin, morala ku ji gel em digirin yanê belkî berî vê em hinikî pêş şê de herin mesele hev sîstema me yê ku li Efrîn me dabî rûnişkandin mesen bi hemû şêwaz gel tevlî kar û xebatên şarederiyê dibî me Wê demê wek Emel Şe'bî, gel û şarederî bi hevdu re pêwîstiyê wan bi çi hebîn, bi rêka hebî, bi avê hebî, bi kehrebê hebî, bi hemû beşên xizmetguzeriyê de mesen qederek şarederî tenê sîstem dikir, proje derdixist ema gel jî destek dida. Li gorî gel pê dikanê. Li gorî îmkaniyatên nav destê gel de, tabî dema em behsa em dibîn îmkaniyatên nav destê gel de heger gelek xwe bidê hev kanê hemû tiştên xwe bi rêk û pêk û bi sîstemli bike. Ji ber ku ê gel e. Erê û îhtiyacê wan bi bi deverên din nîne yanê. Ji ber ku gelek dema ku dibê yek di hemî beşê xwe de çi milî xizmetguzeriyê de dibê milê xwe yî hêz de milê xwe yî yanê di hemî beşên xwe de îrada wê gelî derdikeve pêş û kanê hemû tiştên xwe bi pêk bînê. Ê ji bo wê jî yanê di di wê milî de gel û bi şarederiyê kanî xwe li ser vê ava bikirina, xwe li ser vê rêxistin bikirana û kanî qederek kar û xizmet bida meşandin. Ema belkî yanî piştî derbazbîna me Şehba re bi darê zorê ku em derbazî vir bîn, hinekî di sîstem de hinkî guhartina çêkirin. Sîstem yanî li gorayî psîkolojiya gel derketina ji Efrînê û nefsiyeta gel di milê nefsî de û psîkolojî de hinekî nerehetîk derket pêş. Ê tabî derfet û îmkaniyatên ku li Efrînê bi destê gel de heye niha li herêma Şehba tune ye. Ê ji bo wê jî dema ku wisa dibe yanê karê şarederî jî û di taybet di milê xizmetguzerî de bi taybet îmkaniyat gerek in. Ê gel jî ji wê îmkaniyat naqut bî. Ê dema ku em derbas vir bîn wek şarederî jî destpêkê ji wê îmkaniyat naqut bî. Di wir de qederek yanê em kanibê zor û zehmetî derketin pêş. Belkî heta astekê me re kanîbî qutbînik jî çêbî. Ê na ji bo wê jî yanî carekî din heger îşte em bixwazibin wetedayîna şarederiyên gel têrker bikin di milê xwe yî sîstemê de, di Wek milê xwe yî têgihiştinekê di nav civakê de bidin belavkirin. Dibê ku ji nû de em kanibin nav civaka xwe de, di nav gelê xwe de Manedayîna gel û şarederî bi hev re destekdayîn, bi hev re hevdu bihêzkirin, di milê xizmetguzeriyê de tam birêxistinkirin, tam pêdiviyên vî gelî pêkanîn, rehetîk bide avakirin bi rastî jî di wir de Hewaldanên me hene yanî em ti carî ji jê qut nebîne lê wek me hanî ziman jî yanî derfet û îmkaniyatên ku ji gel qut bîn û şarederî jî di di gavekî nû de ji nû de xwe ava kirin ji nû de xwe rêxistin kirin yanî kadroyên ku kanibê vê sîstemê ji nû de ava bike di wir de qederek pirsgirêk qederek lawaztî hatin ciyankirin lê natêk mana ku gavên Serkeftî û gavên ceddî jî erênî jî nehatin havêtin. Qederek gav hatin havêtin. Lê feqet carekî din jî dibê ku tiştê ku em dibên ya jî tînin ziman ya jî nirxandinekî di milê şarederiya de were kirin tenê di milê ku tiştên baş em çawa baştir bikin, tiştê rast em çawa rasttir bikin ji bo vê me hev tişt Belê, belê, baş e mamoste Mihemed. Em herin gel birêz Fatme. Birêz Fatme niha birêz Mihemed jî qalê kirî demekî şarederiyên gel cudayî şarederiyên dewletan e. Cudayî şarederiyên ku tenê kesên desthilatdar. ji bo xizmetekî bikin û gel jî her tim li benda we bê. Yanî ev wek têgihiştin, wek çandekê hîne tam cihê xwe negirtibû. Yanî Birêz Mihemed jî qalê kirî hinekî li Efrînê derfetên heyî destpêka şoreşê hinekî hêdî hêdî cihê xwe digirt lê ema piştî penabertiya gelê Efrînê li Şehbayê qelsbûn tê de çêbî, hewldan hene ku da careke din wê çandê bidin rûnişkandin ku gel û şarederî bi hev re bibin yek hevdu temam bikin, karê xwe bikin yanî karê xizmetê xwe bikin. Nam werin ser aliyê we yê rêxistinî. Wek şarederiyên gel li Şehbayê hûn çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmayê we yê kar bi çi awayî ye? Ez jî bi xêratina bernameyê we dikim û silavê min ji hemû miletê me yê li Şehba jiyan dike re hene, bi hemû mukewînata, ereb û kurd û hemî mukewînên din. Rastî destpêkê em hatine bi taybet ez ê beşê Til Rifet bînim ser ziman wek navçe. Navçeya Til Rifet demê em derbas bûne zatî bunya tehtiyê piranî pirsgirêkê wê hebî û ema di milî rêxistinê de jî eger rêxistin tune bî tu nikanî kar jî hînê ser erd. Me dest pê kir bi gel. Gel me re pir bî alîkar dest pê kir. Yanî heta aliyatê me pir zeîf hebîn. Wek gel bi me re xwe rêxistin kir, destek da me. Me ban wan kir, kêlek me sikinîn ji ber ku tecrîba gel li Efrînê jî hebî û wek endamên ê nav rêxistinê de rastî hew jî kêlek me sikinîn demê em ji Efrînê derketine. Wek rêxistinek hat avakirin bi tensîq, bi civîn hemî komîn hatin avakirin. Di hundir wê komîna de nîqaş dibîn ka em ê kar çawa bi rê ve bibin. Yanî rastî ketê gel ê herî pêş bî dest pê kir. Ji ber ku rastî ciyan di Til Rifet de nemabî. Gel xwe bi xwe rêxistin jî kir, li kêlek vê rêxistinê jî destek da û ti carî yanî destpêkê yanî em bên zehmetî hebîn ema demê gelek bi rêxistin bê zatî zehmetî hindik dimînin. Ema diyalî îşte xedemî de me pir astengî ditîn. Aliyatê me yê kêm bîn, em bên pêwistiyê milet bi avê hebî, bi kerebê hebî, bi serf sehî hebî, biniyê tehtiye yanî me got pêwistiyê wê. Qada şer hatibî rûxandin. Erê. Ê ema hin miletê me yanî destek dan destpêkê yanî çend mehe silef Pir me re alîkarî kirin. Bi direktorên xwe tiştê dest wan de heye me av gand milet, bîrên dest me de hene me vêxistin. Cenetor aliyê yanî kerebe jî zehmetiyê kerebê jî dest pê kê hebî. Ema milet yanî rastî li kêlek şaredariya xwe sikinîn ji ber ku şaredariya me bi navê gel e. Şaredariya gel bî. Ê ji bo wê jî yanî rastî em Di milî rêxistinî de em hewl didin her tim milet yanî li kêlek şaredariyê bê. Demê gel bi rêxistin bê rastî wek şaredarî jî zor zehmetiyan nabînê. Ve heta ez dixwazim tiştekî jî bêm mukewênê di wê Navçeyê de mukewên erebî jî hebî, wan jî deriyên xwe vekirin ji milet re, destek dan wek rêveberiya di hundir navçeyê de li kêlek wan sikinîn, di milî rêxistinî de wan jî kedikê wan jî hebî em nikan enda bikin. Ji ber ku me wek cografya Şehba me baş nas nekiribî, taybet ê beşê em tê de milî Til Rifet gundên derdorê, gundê derdorê jî di wir de jî komîn hatin avakirin bi rêya Zatî her komînek endamê wê gundî giştî yanî endamê komînê ne wek gel xwe bi rêxistin kirin û beş beş tê de hat avakirin taybet beşê xedemî di komîna de jî hebî yanî di vî milî de ser vê esê hat avakirin wek şaredariya me yê Til Rifet ama zor zehmetî hene. Belê em ê werin ser zor zehmetiya birêz Fatme. Niha wek biborînin wek şaredariyên gel bi giştî yanî li herêma Şehbayê aliyê we yê rêxistinî çawa ye? Yanî komîteyê we yê heyî, belediye dibin çend beş? Te dî birêz Mihemed jî qalê kirî hem alî rêxistinî hem jî alî xizmetguzariyê de. Yanî wîn xwe çawa rêxistin dikin, meketebê we çi hene? Bi vê rengî alî rêxistinî hûn bêjin. Erê, te dî di hundir şaredariya de em bên pênc kampê me hene di hundir Şehba de û li kêlek wê jî şaredarî jî hene. Beşê şaredariya zatî me ketîbê wan jî hene. Em bên kamp. Piranî girêdayî rêveberiya me yê herêmê wek îdara mehelliyê girêdayî ye ema belediyet beşê wan ê tanzîmî di hundir belediyê de em bên mekatîbê me wek lijneyê kehrebê heye, wek lijneyê avê heye, wek lijna dabta heye, em bên mehrûqat heye, maliye heye, komîta me jin heye, komîta perwerdê heye. Hev beşna yanî Di hundir belediya giştî de heye. Me hewl da vê dawiyê em wek lijnêt muştereyat jî çêbikin. Rastî lijnêt muştereyat yanî te dî hev hîsarê derdorê me derketandinê hev lijnê derve yanî em ê werin ser wê mijarê. Ema hev meketêbna hene di hundir şaredariyê de. Yanî ser vê esasê tensîqê wan, civînên wan wek qerarên giştî ji bo gel Nirînên wiha û lijnena komîta tê de hene. Tensîqê me bi civînên komîna re, bi ê meclîsa re te dît navçeyê de hene. Ê gor wê em xwe bi rêxistin dikin û kar ser vê esasê tê meşandin. Belê, baş e. Em ê werin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha te dî birêz Fatime jî qalê kirî wek herêma Şehbayê pênc kampên sereke tê de hene. Wek belediyet di wê derê de ew belediyet taybet li wek dibêjin aîdî wan in lê girêdayî navçeyên ku ew kampna tê de ne. Niha belê ez dixwazim tiştekî ji bo pirsa dest ew ê bînim ziman. Niha wekî herêma şêwayê rêxistinî di milê Şehva de pênc kampên me yî esasî hene. Serdem, Berxwedan, Veger, Şehba û Muxeyemê Efrîn e. Niha yanî me got jî yanî di pirsa destpêkê de jî belkî me hinek anî ziman. Sîstema me yê heyî dema ku em derbas vir bîn em ê çawa rêk û pêk xwe ava bikin, xwe jûnda bi rêxistin bikin di wê demê de rewşekî awarte bî û helbet pêdiviyên gel jî wê demê pir zêde bîn. Em çawa kanibin carekî din gelê xwe li vir bihêlin û gelê me li vir ciyan bike, ji nû de ciyana xwe berdewam bike, xwe milê rêxistinî xwe xwe ava bike. Di wê demê de biryarê hatiye standin şarederiyên gel me pir ava kirin. Yanî di wê demê de me ser astê heşt şarederiya karê xwe meşand. Ji derveyî karê deste hir û dimeşînê heşt şarederî û deste hebîn. Li kêlek wê Komîta Navendî a Kerebê hebî, Komîta Navendî Av hebî, Komîta Ajokara a Servîs Geraca hebî. Ev jî komîteyên navendî ne. Yanî qarta min rojane dema ku em ketin nav kar pêwîstiyên zêdetir bi çi çêdibî me li gorî wê komîte ava dikirin. Ne me got yanî em dema ku em dibên şarederiyên gel tiştê ku di nav gel de dibê nîqaş, tiştê ku gelê me tê de astengî dikişînê, tiştê ku gelê me dikê nîqaş yanî pirsgirêkên nav civakê de tên der li gorî wê jî me komîteyên xwe ava dikirin. Destpêka ku şarederî hatine avakirin komîteyên sereke av û kehrebe bî. Yanî gelek heta ciyana xwe berdewam bike gereke di milê avê de rehetîk were çêkirin, milê kehrebê de Pêwîstiyên herî bingeh. Herî bingeh. Hew me hatin avakirin. Piştre hêdî hêdî dema sûk ava bîn, dema ku gel hinekî rehetî ciyan kir yanî her malbetik bi bi cû war bî Me dabtên merkezî ava kirin. Ser astê şaredariya giştî me dabta ava kirin. Yanî hev komîteyên ku em dibên komîteyên navendî ne, di binya her şaredariyekê de jî komîte heye. Heykelê wan ê amûdî û ufuqî wisa derbazî nav hev de dibe. Komîte di şarederiyê de heye, di eynî demê de hew komîta navendî jî heye. Teben karê wan jî hevdu temam dikin. Karê wan jî di kijan astê de Yanî tiştê herî bingeh di karê şarederiya de şarederî wek xwe em karin bên şibê îstiqlal yanî wek xwesertiya wê em berçav digirin û em wê ji xwe re dikin esas. Ji ber wê jî komîteyê navendî jî Nabê mubaşer mudexeleyê komîtên belediya bikin. Komîte karê xwe dikin feqet navberê wan de tensîq çêdibe, tekmîl tê dayîn. û civînên mehane li ser wê esî tê meşandin kar. Ev komîtên navendî esas de karê wan çi ne proje ne. Proje li dar dixistin. Mesela bên ji bo av îhtiyacê gel bi avê hebî menhel tefhîl dikirin, bîr tefhîl dikirin, cahiz dikirin radestî belediyê dikirin. Êve komîtê me yê kehrebê ji bo gundikî em bi kehrebe bikin wek proje wan. kar karê xwe pêk dianî piştre radestî belediyê dikirin. Qarta belediyê jî di binya xwe de li ser karên heyî karên sereke şopandin, denetima wê, sîstemkirina wê, rojane vê re mijûlkirin belediyê jî di wê îtarî de dida meşandin. Li gorayî wê yanê kar di giştî sîstem bi vê şêwazî hat avakirin belkî qederek destpêk jî pirsgirêk hatin ciyankirin. Me got yanê meselen heger tu karê belediya bi şêwazekî zêdetir jî berfere binirxînî belkî qederek komîte tên xwestin ku em ava bikin lê feqet derfet û îmkaniyatên heyî ne amade ne ku em kanibin wê tiştina ew bikin. Li ser vê esî tê avakirin. Ê di milê xwe yê di de îşte em bibin rihba merkezîye ye, aliyat seqîlê heye. Ji bo ku tu kanibê projeyên navçeya pêk bînê di milê rêka û tiştên wisa de yanê hew jî navendî ye. Çima hewa navendî ma ji ber ku em kanibin tewazunekî ji bo hemû navçeya çêbikin. Û me got girêdayî. Ji ber kêm derfetiyan jî yanî hûn nikarin ji her navçeyekê re jî peyda bikin lewra. Belê yanî dema ku her navçeyekê aliyatên we hebana, kadroyên ku wê karî bidin meşandin hebana belkî kar ji vê hêsantir ba, ji vê baştir jî bihata meşandin. Lê feqet hev tişt navendî man ku em kanibin tewazunekî çêbikin li gorî plansaziyên ku tê rakirin. Ji her milê her şarederiyekê de em wisa em jî rêk û pêk tînin, em jî di vir de plansaziya yanî em kanibîn karê desteyê di ku de mayî, karê desteyê wek milê me yê rêxistinî ê ku di şarederiyê de me anî ziman, karê desteyê çawa kanibê karê xizmetê ku di nav çaya de tê meşandin denetim bike, zêdetir baş sîstem bike, nerîna bi hev bi navçeya re parve bike. Ji bo ku pirsgirêkên heyî em derbas bikin di vê îtarî de ma di dijî weke sîstemekî ku kanibê vê şarederiyana mihane bînê gel hev. Hew jî civînê me yî mihane çêdibê, bi raporên wan tên xwendin, heger pirsgirêk di kijan milî de hebe gerek em weke desteyê ji te ser biskin çareserîkê ji bo wê bibînin. Hev tişt na karê destayê di vî milî de kar û xebatê xwe didê meşandin. Ema milê kampa yanî me got em rêxistinekî em çawa em her tim di guhartin û veguhartinê de em ciyê xwe de nas kinin. Ji ber ku em em tiştekî hir û baş dikin em dinirin baştir çawa ye. Meselen kêmaniyên me di sîstema me yê heyî de çi ye em tim di wê kêmaniyê de nemînin gerek em guhartinê bikin. Belê di guhertin û veguhertinê de. Ji bo wê jî yanî destpêka 2023 şarederî hatin teqlîskirin. Yanî me got heyş şarederî bîn. Niha em li ser pênc şarederiya di xwe didin meşandin. We sisê jê kêm kir. Erê, Ê ku derê we kêm kirin? Belediya Şêrewa niha maye, Tirifet maye, Ehrezê maye, Fêfîn maye, Ehdas maye. Ê kampa me wek komîte hêştin. Wek kampa serdem berxwedan tam karê dikin hevalên ku di wî karî de wek xwe mane lê feqet navê belediyê me rakir me wek komîte me girêdayî desteyê kir. Ew girêdayî merkezê mubaşir. Girêdayî merkezê bî û belediya Keferneyê hebî. A Keferneyê jî me girêdayî Ehrezê kir. Lê ema komîte hene. Me komîte hêştin. Bo çi me hêştin? Ji bo ku kar û karê di xizmetguzeriyê de zûtir kanibin xizmetkî ji gel re biqedimînin, me hin cina de komîte hêştin. Belê, biborînin birêz Mehmed, ev gava guhertinê we çima îsal dest pê kirin 2023? We hejmar ji 80 daxist 50. Pêwîstî çi bû? Belê, yanî dema me hejmarên belediya kêm kir, me got destpêka em hatine vir qederek zor û zehmetî hebîn. Yanî wê demê de belkî însanekî nizanî berê xwe bide ku derê ji bo xizmetek were kirin der. Ê li goreyê wê dema me hejmarê belediya wisa wek teqsîmat îdariyê hatine çêkirin ji bo yek di milê xizmetguzeriyê de zûtir pêk were, du du jî em kanibin yanî zêdetir rehetîkê ji gel re çêbikin. Me goyê me tim armanc hedefê me di çi xizmetî de bê jî berî gî em ji xwe re esas gel digirin. Ê wê dema ku em derbazî vir bîne yanî wek gelê me yê berê xwe bi ku de. Yanî belkî heval Fatme jî anî ziman qederek însanê me coxrafiya vir nizanîn, gundê vir nas nedikirin. Me hema wê demê de li her cihekî me wek şarederî ava kirin. Ji dervî heşt şarederî qederek komîte me ava kiribîn. Gundên ku hejmarên wan pir ew me ava kiribîn. Lê feqet piştî demek xwe rêxistinkirin û sazî giştî hat avakirin weke rêveberiya xweser, ji nû de di milê teqsîmat îdariyê de carekî din herêma Şehba berçav girt got dibê ku em wek sazî û desteyên heyî xwe giştî bikin yek û li ser wê esasî teqsîmat îdariyê çêbikin. Yan di milê yekbînê de çawa? Mesele şarederî li kujan navçe heye gerek hemû dest saziyên me yê dijî li wir hebin. Ji ber ku têkiliyê me, tensîqê me, kar giştî bi hevdu va girêdaye. Ji ber wê jî ew biryarekî giştî bî me teqlîs edet belediya çêkirin. Em niha li ser 5 şarederiyên heyî û çar komîteyên navendî kar di milê sîstema karê şaredariyê de bi vê şêwazî tê meşandin. Belê, baş e. Em herin gel Birêz Fatme. Birêz Fatme niha wek xizmetguzariya ku wîn ji gel re pêşkeş dikin. Yanî ev xizmetguzarî wîn çi cureyên wê hene wîn ji gel re pêşkeş dikin. Bi giştî û bi taybet di sala 2023 de wek kar û xebatê ku we pêk aniye li gorî Wek dibêjin armanca we ya 2022 yan we bêguman projeyek xwe dînabî, bernamek dînabî, wînê 2023 de çi bikin? Li gorî wê bernameyê we 2023 de rêjeya wê ji sedî çiqas bû yanî karê we pêk aniye? Ji bo vê mijarê ez dixwazim tiştekî destpêkê bibêm. Te dî wek navçe me got jî em bên di milî avê de, di milî kerebê de û hêjmarê gel di hundir navçeyê de yanî qederek milet tê de heye. Gerek yanî hin milî de vehesîk jî hebe. Di milî em bên paqijiyê de, di milî avê kerebê de me pir astengî nedîn. Tiştê me dixwest em hîn bêtir milet vehesînin. Di xwestekê me proja 2023 cênetûrbîn ê kerebê me eminandin yanî bi riya desteye bi tensîq û ê din ji bo serf sihî zatî ê me navçe pirsgirêkê me pir serf sihî ye ji ber ku rastî qeze pir diye wek navçe hew jî gor proja me rakirî hin ciya pêk hat yanî gor xwesteka me temam bî proja me dawî bî. Ê din me dixwast ji bo wek rêka em çêbikin. Înarîtî şewarê em vê re dibên. Lewhet me xwestin li ser taqat şemsiyê bin ji bo rêk hareta. Ema hevnahîn me pêk nînane. Em dixwazin 2024 me xwest jî ji bo behsê me xwastiye. Ji bo menhelê avê di menhel av em tef'îl bikin hew jî wek proje me xwestiye. Rastî wek gel ez dixwazim tiştekî înim ziman wek rên di hundir navçeyê de û li hemî navçeya we ye ne bes li Til Rifet rê pir zehmet in. Xastan demê em dikevin zivistanê yanî arte em nizan em bên bila zivistan were netê êş e, havîn were netê yanî zehmetiyê me di havînê de jî di germê de heye. Ji bo em zûtir avê bêgînin milet rastî jiyan li ser avê ye yanî însan heyata wan li ser avê û xwarinê yanî em pêwîstiyê Gel bi çay em wê pêkînin. Ji bo rêka baqa ye yanî rastî milet bi me re bî alîkar pir ciya de wek emel şebî di hundir navçeyê de me kir heta me kanî milet bi me re hari dikir bi hev baqayê mudemar tune me bi wê me bi wê hin ciya me çêdikir rêk çêdikirin ema di yanî zor zehmetî ekîd heye îmkaniyet Hindik e ne dest me de. Heval jî anî ziman ji bo aliyetên dest me de. Bi taybet em bên wek navçe û Şêrawa û Til Rifet û ê xetê cebhê vî milî jî demê em kê projakê pêkînin rastî hev Tirkiye demê êrişê xwe tehdîdên xwe li ser navçeyê her tim projeyê me hin cara ditexirî. Yanî hew jî ciyê rexnê ye. Erê topbaran dike. Yanî me dixwest em tim milet di vehesîkê de em biqedimînin. Gor îmkaniyên dest me de me dixwest em biqedimînin ama aliyetên dest me de hindik ne. Demê hero aliyak jî etil dikeviyê em bên êkê derbasî milî îşte Helebê bê. Wên rewşê Niblê û Zahra dişopînin. Yanî zehmetiyê dûr derdûrê Şehba pir bi êş e. Îmkaniyetê dest me de hene hev in em dikarin biqedimînin ama hin tij jî hene gerek wek gel di sûret de bê. Zehmetî êşê em. Demê em kê aliya kê hînin ew em kê proja kê re bin rastî zor û zehmetî pir tê kirin. Dîrasê wê gerek baş werê kirin ji ber ku yanî heta weha û meblexa ew kemiya dieminê rastî proje jî pêk netê dîsa bi êş e. Bes em hewil didin 2024 em ve hesîkê çêbikin tiştê kêm em pêk hînin yanî Tiştê esasî wek av, wek kerebe, milî paqijiyê sirf sihî û ê din mijarek din heye mijarê dabta yanî min xwest ez wê jî vebikim xela el es'ar em ser dem bikin. Meselê es'ar yanî rastî di hundir giştî navçeya de weno ye. Meselê ticara Em hewl didin hev dabtê me timî di sûkê de bin. Tensîqê me bi îdara mehelliyê re, milî îşte muxalefet, mewad muntehiyê tiş yanî dertê ema lena de em di halekî şer de ne yanî her tim dixwazin ticar gel îstîxlal bikin. Em hewl didin em tim di nav sûkê de bin, di nav milet de bin. Em fawatîrên wan se bikin. Tiştê dikeve navçeyê. Yanî em dixwazin milet di her milîkî de vehesîbê ama gor zirûfê ser me re derbas dibe hin ciya yanî em mecbûr dimî yanî em bê bê ew dimînin yanî çare dimînin. Ew jî bêlî ye rewşê em tê de dixûtatên ser rêveberiyê me yî xweser Tiştê bi zor û zehmetî tê digînê dest me yanî rastî hew jî bi êş e. Ema em hewl didin her tim di nav gel de bin, milî xizmetê de yanî hin cara me heta teqlîl saet el emel çêkiribî ji ber ku heta di milî avê de me hin ciya de milî kerebê de ji ber ku erê hin cara em dibên bila îşta milet pêwîstiyê wan Hindik hindik em pêk nin ehsenî em kûk qut bikin. Erê yanî erê erê yanî me him te dî saetê kerebê jî me daxistin demekê ji ber ku moztê dest me de pir hindik bî. Me nedixwest em gel di di reşiyê de bêlin. Ema yanî milet li kêlek me sikinî yanî ti carî astengî ji me re çênekirin ji ber ku zirûfê û şertê em tê de dundir Şehba de milet baş zanê. Heta teqlîl saet ê nezafê Direktorê Nazafê jî hew jî yanî me wextê wan me mehdûd kirin, me kêm kirin. Bes em hewil didin yanî em dixwazin em di gel di vehesîkê de yanî bêlin. Ema gel jî gihîştiye wê astê, kêlek me disikine, zirûfê em tê de, şertê em tê de teqdîr dike û gor îmkaniyên dest me de em pêk tînin û hema vê dawiyê jî zatî Him milî baqaye hebîn, zatî bi tensîq bi îdara mehelliyê re hin rêkê werin çêkirin. Aliyat jî dan me wek navçeya Til Rifetê milî Şêrawa yanî em ê pêk hînin û înşallah 2024 proje hene yanî gor zirûfê mentiqê yanî em gor wê soz didin. Erta ê çi bibe em em ê gor wê nêzîk bibin. Ne diyar e. Erê. Belê baş e. Em ê werin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha wek sala 2023 yanî wek şarederiyên gel tevahî li Şehbayê. Li gorî plansaziya 2022 we deyna bî te dî Birêz Fatme qalê kirî li gorî navçeya Til Rifetê behsa wê kir. Wîn wek giştî wek herêma Şehbayê. Kar û xebatê we 2023 de kirî û xizmetguzariya giştî wîn pêşkêşî gel dikin bi çi şeklî ye? Na bi xwe te dî weke sîstemê me yê heyî yanî destpêka her salekê de mîzaniyê wê tê çêkirin. Butçeyê me jî ser du beşa ye. Beşek em dibên mîzaniya carî a ku mehane butçe tê û beşê di jî îstismarî ye. Ew ji bo projeyên zêdetir gerek mîzaniyê wê were diyarkirin û were meşandin. Zaten mehane kar rojane kar tê meşandin, di hemî beşê xwe de tê meşandin. Ji ber ku çima em vê tiştê dibêjin, na mesela herêma Şehba giştî weke gundik malbetekî bê kerebe mayî tune ye. Di milê avê de jî wisa ye. Me got tiştên sereke, tiştên esas. Ji nav şûnda projeyê me çawa ne? Yanî piştî şeş sal herêma Şehba hev gel tê de ciyan dike. Ê helbet piştî şeş sala şûn de vê gelî jî biryarek dayî. Yanî ew biryar jî biryara berxwedaniyê, tekoşînê ye heta deqa dawiyê ji bo vegera Efrînê. Ê tabî gelekî ku li ser vê îradê, li ser vê biryarê ciyana xwe li vir dewam dike, helbet piştî şeş sala xwestek zêde dibin. Dema xwestek zêde bîn mafekî gel e. Mafekî gel e, mafê xwe ew dike. Ji bo wê jî tiştê ku ji nav şûnde em wek proje 2023 me xwest em qederek di milê teqwiyê kehrebê de. Mesela em zanin hemî kehrebê me û niha li Şehba tê belavkirin mecanî ye, bê pere ye. Lê feqet em bibên weqas em bêrê ku me belav kirine jî têr têra gel kiriye. Bi rastî di wir de qederek kêmanî hene. Ji bo wê jî gel malbetên heyî gurayî pêwîstiyên xwe li gurayî ciyana xwe ku berdewam bikin îhtiyacê wa bi em bêra çêbî. Ê ser wê esî plansaziya me yê 2023 cênetûrên kehrebê me kiribîn nav. Heft cênetûr kehrebê bîn û me pêk anî û me belav kirin li giştî navçeyê hat belavkirin. Di hundir wê de gundikê gundê Tinib hew jî di proja me de bî. Berê me kehrebe nedida ew milê rejîmê de hinekî astengî çêdibîn di wir de. Ê navê dawiyê wek gelê wira xwest got em Gelê wira girêdayî rêveberiya xwe ser bibe. Ji bo wê jî proja wê gundî ji milê kehrebê de me pêk anî yanî ket tenfîzê û me me bi dawî kir. Yanî di wê milî de projeyên me yê 2023 taybet ewlewiyet yanî em dibên darûriyatên kar di milê ewlewiyat em bidin çi em karin bê sedî nûd me pêk anî. Di kehrebe plansaziyê me kehrebê me pêk anî. Plansaziyê me avê ji bo milê fêfînê de bîr werin kulandin me pêk anîn. Plansaziyê me tewsîh şebeket miye. Yanê ji bo belkî şebekên hin gunda de hebîn îşte qederek malbet av nedigîştwa tewsîh şebeket miye hebîn. Ê di milê Tirifet û Ehdas milê Ehrezê Qelesisyon ê ser sihî projeyên wa hebîn me pêk anîn. Tenê projeyê me yê 2023 ê ku me pêk nîna ye me hinek pêk anî. Yanî em karin bê ew proje nîvçe ma yek ji rewşa giştî Şehba tê re derbas bûye belkî gelê me ji wê nequte. Hew rewş jî amborgok li ser Şehba hat meşandin. Amborgokî pir bi rastî jî pir giran bû. Di wê demê de tevayî em kanibin karê me yê şerederiya hat çawisandin, hat rawestandin. Yanî yanî karê belediya bi aliyat dibe, aliya jî bê mazût nabe. Erê ji bo wê dema sotemenî qet bî bandor û tesîrekî pir cedî li ser karê me yê şeredariya kir. Yanî em gihîştin belkî heval Fatme got teqlîl saet zêdetir belkî wek mehekê kehrebe qut bî li ser vê gelî. Hema hema gihîştin em gihîştin ber xeterîkî pir cedî ku av jî qut biba. Ê ji bo wê jî yanê di wê demê de pêwîst dikir ku heta ku em kanibin sîstema ew plansaziya di ku 2023 tam pêk bînin me hemî pêk anî di milê rêka de me nikanî pêk bayîna di milê rêka de ma hew jî ji ber ku Şert û mercên ku emborg û herêm tê re derbas bûye bî sedem ku em milê rêka de lawaztî bikişînin, em nikanbin pêk bînin. Bi rastî jî qederek astengî di milê rêya de hene. Ji hemû navçeyên me, hemû gundewarên ku girêdayî herêma Şehba astengî di wî milî de dikişînin. Memka yanî ji bo 2023 tenê me di wî milî de astengî kişand. Ema tiştê ku ji 2023 tiştê ku herî balkêş bi rastî ciyê moralê û ciyê serbilindiyê dema ku wek pirsa destpêkê jî şarederiyên gel dema ku kehrebe qut bî û herêm rast emborgokî weqas bi hûv û hişk hat Bertekên gelê me û hewldanên gelê me di wir de da diyarkirin desteka dayî ku şaraderî û em ti carî em ê serê xwe ji dijminekî ku dixwaze me bi pariyê nanê me me terbiye bike em ê ti carî wê ji dijmin re qebîl nekin û em ê serê xwe netewînin ji bo siyasetên ku aqas qirêj li ser vî gelî tê meşandin, em ê wê qebîl nekin. Bi rastî jî meselen gel di wir de yanî ewa xwe berxwedaniyê bilind kir, tekoşîna xwe diyar kir ku em bi vê rêveberiyê ve girêdayî ne û em ê li kêlek rêveberiya xwe bin heta ku çi ji me were. Yanî gel Em dibên pariyê devî zarokê xwe da şarederiyên gel ku ji bo li ser xwe raniyê vêxin. Milê bersîv dayîna dijmin û a di de jî weqa zor û zehmetiyên. Ku gel tê re derbas dibe ruxmî wê jî li gelek rêveberiya xwe li gelek şarederiyên xwe sikinî û da û kehrebe jî ser xwe vê xist. Hev jî îşte tiştê ku em behsê dikinê tiştê ku em di milê xwe rêxistinî, milê xwe sîstema gel û sazî, gel û rêveberî çawa dibe yek û hêzikî hêzikî herî xûr derdikeve pêş. Hew bî û ew eynî demê de jî yanî tiştê ku gel wê demê kirî eslen de sedî em karin bibê 75 80 jî ku hêşt hev emborgo hinekî sist bê ya jî tam yanî em tam nabên rabî lê feqet hinekî Ew di wê demê de bê sistanî erê rast e. Yanî ji bo wê jî ê demeke hev gel gelekî a qas berxwedêr, gelekî a qas tekoşîn dike. Girêdayî doza xwe. Girêdayî wek te hanî ziman, girêdayî doza xwe, girêdayî rêveberiya xwe. Em çi bikin jî em dêndarê vî gelî ne. Em çi bikin jî derheqê vî gelî de ya ji milê xizmetguzeriyê de ji milê çi dibê ji mila bibê. Bi rastî jî gel her tim li pêş e. Ji bo wê jî yanê me re kanê di vê micarî de tenê wek rexnedayînekî cedî li hember vê gelî bidê û em rexnedayîn jî bibê ciyê bersîvdayîna karê me yê pratîk di milê emel de ji bo 2024 tiştê ku em tê de kêman, tiştê ku me zor û zehmetî kişandî, tiştê ku vê îhtiyacî vê gelî pê hebî me pêk nîna. Zaten li goreyê wê jî me plansaziyê xwe yê 2024 li goreyê wê amade kir. Tabî carekî din em dibên ewlewiyatên xwe me da milê avê, ewlewiyatên xwe me da milên ku tiştên darûrî yanî heger nebê ciyana vî gelî dikeve xeteyrê me ji bo wê ewlewiyatên projeyên 2024 me li ser wê esasiyê dîna. Taben proje jî teqsîm ne. Ji bo kampa Belê, em ê niha werin ser wê, em ê pirsa dawî ji we bipirsin Birêz Mihemed. Em ê herin gel Birêz Fatme. Birêz Fatme niha te dî Birêz Mihemed jî qalê kir yanî pirsgirêkên sereke ji dema gelê li vê derê penaber bûye û bi cih bûye yanî pirsgirêkên avê, pirsgirêkên kerebê ew wek dibê hatine çareserkirin. Miliyê din alî teqwiyekirinê di wê 2023 de Rêjeya wê jî 90% pêk hatiye. Niha wek belediyet, wek şarederî demê wîn kere bê, çend saeta wîn vê dixînin, her embêrek bi çi qasî ye, avê meselen her bermîlek cihê şebeke heye, wîn çawa bi pero ye, bê pere ye, eger bi pero ye qedera wê çi qas e, yanî miqdarê wê, nirxê wê çi qas e. Erê di vê mijarê de rastî min xwest ez berî vê ez tiştekê bêm ji ber ku heval Mihemed jî anî ziman tedî 2023 em di ew zinzalê re derbas bûn. Ew zinzala hatî çêkirin rastî yanî êşik mezin dîsa hat ser me û berî wê jî korona bî. Yanî helwestê milet, sekna milet li kêlek şaredariyê Yanî rastî berxwedaniyek mezin hat kirin. Di milê kerebê de rastî me tedî pirsgirêka mazotê çêbûye heval anî ziman mehakê qut bî. Hew jî ji ber wê em me jî wek bernamecê xwe yê vêxistandinê kerebê hat gewrî. Ji ber ku me xwest milet şevreşiyê de nemînê. Ji bo wê jî bû sê saet yanî. Niha jî sê saet in. Erê sê saet a dikeve. Rastî yanî ekîd zor zehmetiyê hene tê de. Belê. Bes ama yanî me dî dema ku qutbiyê jî yanî erê gel kêlek me sikênî îmkaniyên dest xwe de dan bes ama bi meha dirêjî bikê meh mebe çetin e. Belê birêz Fatme niha em bêr miqdarê wê çi qas li gel we? Miqdarê wê yek mecanî ye. Heval got jî li giştî şehba mecanî ye a din hezarî ye. Erê. Yani Heva heftane. Erê qederek pir kêm e yanî gur em dibînin li milê din çawa yanî dibin em bêr. Yani rastî di vê milî de milet vehesiye yanî milet te dî heval jî anî ziman. Her sal yanî bi sekina wan li hundir navçeya de li Şehba giştî bi hêviyê vegerê ne. Ema pêwîstiyê jiyanê gerek e yanî însan ke xwe bi rê ve bibe. Ê ema Û yê avê, yê avê wî çawa bela dikin? Ew jî miqdarê wê çi qas e? Yanî miqdarê wê pir basît e. Ji ber ku rêxistin sê ribê wê didê. Yanî em bên îşte bermîl geger ser milet 150 bê, ya mancê sê adafê wê jî rêxistin dide. Yanî. Heta mazotê ê ew ê, ê direktora sahrîcê me re dişuxilin. Em bên wek defterên wan hene. Her defterê xwe xilas kir 50 belge ye. Gor arta mesahetê hew sahrîcê tê de kar dike ê gor wê jî mazotê xwe jî dibe. Mazotê wê jî ne wek çarşiyê ye. Yanî rastî tu gor sûkê derê yanî erê bi zirare der em bên bi pênc sedî dibe ji kaziyê ama erê wek demekê jê re tê ji ber ku em naxwazin wek şofêr ser milet giran bikin. Yanî sê edafî wê mesrefê gihîştiye wek rêxistin Belê. Birêz Fatma we got bibûrînin her bermîlek 150 wereqê Sûrî ye. Yanî leyraya Sûrî ye. Eger şebeke hebe çawa ye? Şebekê ê ave yanî. Te dî li cina heye ciyê rastî şer newatî, ciyê rastî şer jî hatî ya jî ji berê de tune ye. Şebeke jî gor sarfê malbetê ye. Erê gor sarfê malbetê ye. Ema wek cema navçeyê Til Rifet di wir de saziyê ê dewletê heye. Yanî wek şebeke hew îdare dikin. Ema di milî wek xebatê ser şebekê tê kirin wek tensîq di navber de heye. Endamên me yî şaredariyê hew ser diskinin. Yanî ez vê dikarim bêm. Belê. Her malbetek yanî bi rojane, heftane çiqas bermîl lê dikeve? Yanî xista wê ji bermîla wîn dikarin pê dinê. Rastî em bên wek me tehdîd nekiriye. Yanî em bên Yanî pêwîstî xwe çiqasî hebe wîn didin. Me tehdîd nekiriye. Ema derê pêwîstî wê malbetê hebe derbasî komînê xwe dibe. Em bên gor xezanê wê li malbetê de, gor serfê malbetê, eded el eşxas îşte malbet pêwîstiyê xwe dibe. Ema wek miletê Efrînê rastî girêdayî zîraetê ne. Dixwazin çandiniyê di vir de jî em jî wek Baxçeyê malê hebe. Erê em zor zehmetiyê dikişînin mesrefê avê belkî hin ciya de derê yanî ema ma miletê Efrînê bi taybet girêdayî çandiniyê dixwazin biçînin. Hew jî milîkî de baş e yanî wek milet bi xwe demê tu dibînê xudrê xwe diçînê derdikê yanî pêwîstiyê xwe Belê ktîfeyekî zetî çêbî. Erê yanî em wê jî kêfxweş dibin milîkî de ema milîkî de jî em zor û zehmetiyê dikişînin yanî. Baş e. Em ê werin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed dema me jî qediye ema em ê çend deqe din zêde bibin. Niha em werin ser te dî wa qale kirî girêdayî belediye te wek gerace. Te dî servîs heye, servîs ji Tirifetê de heta Fêfînê tê. Niha beriya em vê bernameyê çêkin, me got em ê bernameyê ser belediyetê çêkin, qederekî ji gel jî dipirsin yanê. Çima ji Şêrewa de servîs tine werin Fêfînê? Te dî li Fêfînê li wê derê nexweşxane heye, yanê wek dibêjin li gorî Şehbayê sûka sereke ya bazirganiyê jî Fêfîn tê hesibandin. Te dî ji Tirifet de mo kefer neye tine, Dêrjmêl tine, ji alî Şêrewa de tine. Sebebê wê çi ne û her wiha plansaziyê we yên pêşerojê çi ne? Niha ji bo geraciyê giştî tenê belkî ne milê Şêrewa, qederek xwestek hebîn milê me yê xeta Til Şeîr Helîsa xwestek hebîn, xeta Milhûş xwestek hebîn û xeta Şêrewa xwestek hebîn. Hewldanên me hebîn, yanê me got tiştê ku gel bixwaze, tiştê ku nerînê di nav gel de derê em pêk bînin. Me tecrübeyê xwe jî meşandin. Milê xeta Şêrewa de me salon jî eyar kir, heftakê çû hat jî. Heta mazota wî me dayê. Me got yanê mila kar bike, ew bike ji bo ku te dît milê geracê de pirsgirêkê derketiye pêşa me çi bû? Hev kesên ku hûr û xwedî serbîst dişuxilin dema ku mazot sûkê dikirin pir biha ye, bi temenekî pir biha dikirin. Ê ji bo wê jî wê demê me got xeta Şêrewa dûr e, em mazot bidin yanê bi rastî jî heftakê çû hat di xetê re çû hat yanê qederek dawiyê got ez nikom kar bikim. Ji bo yanê belkî însanek dude yanê ema tam Meselen ku hew jî xwedî malbetê yanî zarok bi wî va girêdayînê derne dema ku hew însan jî herê werê û bi zirarê bişixilê helbet tê nikanibê berdewam bikê. Ew ji bo wê du di ji bo xetên di jî yanî me xwest em tefhîl bikin û tê re jî derin tên niha mişkîle çawa bûye belkî pirsgirêkî cedî jî di wir de belkî qederek civîn me ji şofêra re çêkirin ji hemû şofêra re me çêkirin. Ê niha mesen dema ku însanek dixwaze di vê xetê de kar bike, ê helbet tişta ew însan jî ji bo qezenc jî kewtiye ser vê xetê. Ê dema ku ew li wê gundî diskinê heta ku ereba wî tije nebe nikane bi rê keve. Ê dema wext dixwaze yanê gund in ji ber ku gund in hebno. Ê dema ku însanek jî tê rû dinê erebe tije nabe mecbûr ew însan dimîne dadikeve ser rêkê qarta me yanê hema kijan erebe hat bê re derbas bê ji bo wê jî yanê tam hew ew rû nenişt. Belê ciyê xwe negirt. Ciyê xwe negirt. Alternatîfê we hene birêz Mihemed? Yanê alternatîfê ku em karibin bikin çi ye heger Em kanibin ereba eyar bikin. Yanî mesela çawa di milê avê de hevalanî ziman, milê kehrebê de yanî tiştê ku xizmetguzerî hêrû ji vî gel re tê qedimandin bê bê temen e, bê pere ye. Heger cina de jî hebe tiştinî ewqas remzî hene. Yanî ez kanim wek hejmar bidim. Heger hêrû em weke destaya şarederî û rêxistina me yî rêveberiya xweser giştî em haqas temen didin, Ji bo xizmetkirina vê civakê belkî civak tam neketî wê ferqê ji ber ku nezelalkirinek çênebûye. Meselen îhsaiya me yê 2023 di milê avê de heft milyon û 99 hezar bermîl av hat dandin. Temenê vê avê giştî me daye yanî rêxistinê daye. 34185 emberên hene. Ser nîvê vê emberine re mecanî ye. Yanî derveyî ku her û kehrebe tê mesela etlê dererê vê aliyatna siyanê van dera em didin. Lê feqet dev tişt bo gel ne tiştik e. Hîn jî werê dandin. Ew ku rêxistinek ya jî em bên şarederîk jî haqas temenên di milî madî û milî menewî de jî tê dandin. Ê helbet wê çaxê em weke rêxistin, wek şarederî jî em ê ji bo serbîstikê û têkin xetikê û ji bo çareserîkê ji xetikê re bibînin, ez bêm we qas de astengî ye. Belê. Lê feqet. Yanî ev di wek dibêt plansaziya we de ye. Erê. Lê feqet em dixwazin çi bikin? Yanî ku Heger wisa bî rehetîk di wî milî de jî çêbibe yanî. Ser wê ez em hewaldanê me ne, me nîqaşê xwe ser wê kirine. Feqet rê û rêbazê ku pêkanînê ê çawa bibe li gorî wê em ê tevger bikin. Belê yanî 2024 an de ev jî yek ji plansaziyê we ye. Biborîne birêz Mihemed te dî dema me jî qedî hema plansaziyê we yê pêşeroj yanî ji bo 2024 an wînê bi giştî çi bikin, çi bername we heye? Niha ji bo 2024 me got plansaziyê me ser du beşan e. Yek beşê di milê kampa de cuda ye û di milê navçeyên di de cuda ne. Yek plansaziyê ku 2023 pêk nehatine di milê rêka de em ê wê berdewam bikin û ji wê zêdetir hin plansaziyên din me xistine nav karê xwe. Ew plansazî jî Hinkî kolanê bîran e. Teb'an li gorî taybetmendiyên navçeya. Mesela di navçeyê de pirsgirêkên avê hene me bîr xistine. Di navçeyê de pirsgirêkên sersihê hene me sersihê xistî. Di navçeyana de sehrîcên avê pê pêwîst in me hew xistine. Yanî me li gorî navçeya me plansaziyê xwe li ser wê esî dînayî û hin plansaziyê me yê din hene bi giştî ne. Wek me got qamp girêdayî desteyê ne hew jî Di milî ser sihî de û ser rastkirinê kehrebê û dera de em ji bo we jî wisa difikirin. Zaten demik nîzîk de jî hevalanî ziman ser înarê şeware gundewarên me hinek hene mîna em wek bajarên biçûk lê dinirin. Ê hev gundina em mihawele dikin madeyên wê ketine nav destê me em ê demik nîzîk de pêk bînin. Di ser rastê Tirifet, Ehrez, Mekî Tilqirah, Ehdas, Fêfîn wekî narê tişawera em ê vê tiştê jî pêk bînin û gavê sereke jî yanî tiştê ku em bikin ji bo plansaziyê 2024 rêk in. Tabî zivistanê rewşê hewayê ne musaîd bû ku em niha têkevin liv û tevgerê hema hema rewş musaîd bê wek plansaziya me yê destpêkê ji bo rêka em ê tiştê me pêk bînin em ê pêk bînin. Belê baş e. Mixabin mijar berfireh e yanê şarederiyên gel e lê ema dema me jî qedî û me dem jî hîn zêde bir. Bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yekem birêz Mihemed Şêxo hevserokê Rêvebiriya Xwecihî li Şehbayê birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mîvana xwe yê duyemîn birêz Fatme Îbrahîm, ew jî hevseroka Şaredariya Gel ya Til Rifetê li Şehbayê. Birêz Fatme gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbuha. Belê temaşvanên me yê hêca bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.